Bismillahirrahmanirrahim. Dersa me haştajî navî tenwînê. Tenwîn ji du ziber, du zêr û du pêşara tê gotinê. Navê wî çi? Navê du ziber, du zêr, du pêş tenwînê. Tenwîn yanî wekî nûna bi cezm. Nûna ku hereketa wê tune ye, wisa tê xwendin. Em ê mînaka wî bêjin. Du ziber bi ke herfên tîpên qalin bin an ê normal tenik min en. Du zêr bin jî in a jî în. Du pêş bin jî wekî ûn tê xwendin. Misal îsren. İsren ha lura tenwînê ye. Li ser rê du ziber hene. İsre nayê xwendinê. Ziberekî ba dibû îsre. Ku du ziber divê îsren. Nefsen. Teyren. Kufuven. Muhammeden. Ehadin. Xewfin. Lehebin. Watê du ziber bi pirê cara bi du ziberê re elîfek jî tê nivîsandinê. Elîf nayê xwendin. Aha. İsren elîfeye nayê xwendin. Nefsen elîfeye nayê xwendin. Teyren elîfeye nayê xwendin. Kufuven elîfeye nayê xwendin. Yani ku tenwîn du hev ziber be bi gelemperî pêre elîfek jî tê nivîsandinê. Wekî Muhammeden jî mesela ku zêr bina ehadîn, xewfîn, lehebîn, mesedîn, bişey'in, kullun, sinetun, nevmun, feveylun, hablun, muhsinen, fereten, ecren, zuhren, müşeffa'an, Kureyşin, Muhammedin, şehrin, yevmin, ke'asfin, ehadun, mülhikun, hayrun, kutubun, ilmun, muhsineten, lübeden, harfa davî têya gilover be elif nayê ber. Wekî muhsineten têya gilover nebe elif tê ber li şoşî me got. Lübeden elif hatî ber du zibera. Yusren dîsa wisa. Subhan dîsa elif hatî ber. Ve nefsin elif li ber tune ji ber xatî du zêrin hümezetin. Du zêrin cebelin. Adlun du pêş bijî elif nayê ber. Durrun hakkun. Belê. Dersa me tenwîn ji hewa tenwîn me wekî nûna bi cezm, nûna sakîn, nûna bê hereke yanî li ser kişiyan herfî bi ew kelîma dawiya wî bi nûna sakîn tê xwendin. Wekî pêş de ji me got îsren, bişey'in, mülhikun, durren. Wisa. Baş e ji were serkeftinê dixwazim dersê pir caran tekrar bikin.